Slavuret tamashavanın heja, jinge hameya iro, ciyeki gelek gelek kevnare, evder kota berçeme. Ama atın vedere, me çavderiyem kua bugara parvefkın, jinge despetke. İnsan beri evli leçiyan bicibune, leçiyan neçirvani kırne, usan xal jiyane girtine. Tabi jiyana çiya çama tekildari neçireye insanan pişti neçirezi gava ku embejin genim kış kırne, çandiniye, kışa çandiniye kırne. Daketine deştan. Le evciye ku niha ezleme vekil pişmeci huyat ke ev zinaren mertali juara tegotin evana dinavbera kota berçem u şikeften hilar edane insani ku hatine liver bici bu neji duye serdama neolitik da dema liver veke jinge jiboha ditine hatine liver bici bu ne xwezayî ji baş nas kirine ji ber ku li çiya zî jiyane ev der jî hem çiya jî heye, kevir jî heye, zinar jî heye û hem jî deşt heye bi taybet ciyekî wisa bijare ye yani li vir hem jî av heye mesela ev kota berçem şixwe navê xwe ji çemê vê derê digire lewra jî ciyekî wisan hêja ciyekî behet hesab kirine û insan hatine li vir cîbûne ece ev kevirên ku li vir li pişt me xuya dikin vana kêrî çi tên ez dixwazim hinkî besa wan jî bikim li her deverê Kurdistanê peyda nabin bi taybet ciyê ku mehûbûn zêde çêbûye ciyê ku laser zêde rabûne bi taybet ciyê ku deşt çêbûne mesela li herêma aliyê pîronê gelê li wan derana jî karazê kevirên mertaliyên bi vî rengî mümkün e meriv rast bê ece evana bi taybet ji bo parastina zindiyan meriv dikare wan pênaseb ke çimkî dibe zindiyekî ji tavê jî biparêze ji berfê jî ji baranê jî her wiha dibe zindiyekî ji kevirê jî ji gule jî biparêze çimkî evan derana cî spartinên spartgehin jî di heman demê de lewra jî însanan bi taybet derdora van zinarên mertalî ji xwe ra wekî jîngeh dîtine û bicîbûne lewra jî taybetmendiyekî wisa jî pê zanib
bune jiberku di çiyada jiyane hatine liciyeki usa bicibune her waha ajalin nav xwezaye yen kirkişu her waha yen ku di nava xwezay çiyayi yani ew jî heywane kovî jî yani divana da divan mertalan da bici dibin wekî em bêjin mar be heft xêrok be em bêjin zeradiya marî be ki marmarok jî ji wan re tê gotin li hindeverana dîsa qimqimok be evana jî bêtir li van tetên kevirên mertalî xwe digirin hûn dizanin heft xêrok dema ku diçe ser kevrekî wisa wekî cih herî bilind gazê herî bilind wekî seyrangehê bikartînin ew jî belkî di nav temaşevanên me de jî yên ku ev çavdêrî kirine jî muhaqeq hene digava heft xêrok diçe ser van mertalan serê xwe jî bilind dike her wekî yani binê qirika xwe bide tavê bûyê rêbazê yani ev der cihê ku li piş mixuyî şiklên erdnîgariyên bi vî rengî wekî spartgeh têne pênasekirin her wiha ji bo van zinaran jî em dibêjin zinarên mertalî mertal jî ji ber ku di şer û cengan da mertal êparastinê ye lewra ji van kevirana jî însanan şibandine ew mertalên şer û cengan lewra jî ji wan re zinarê mertalî tê gotin Jibo zindiyan yekser jingehin sereke yên xwezayîne. Yên xwezayî çi di nav taybet di nav çiyan da di nav zinaran da bi şikilgirtina xwezayê hin cî çêbûne ji ber ku zindî xwe li wir bigirin wekî jingeh bikar bînin şeva xwe lê em bêjî biborîn li vir jî wekî derbasokekî heye jorê wê jî wekî mermeqê husa vala ye wekî kuna pixêriyê li vir jî dîsan husan darbendekî picûk hatiye çêkirin tabî însan ewilî van cîyana bicîbûne ji ber ku aqlî însan pêş neketiye avahiyan bi destê xwe çê nekir piştî ku van cîyên wisa di nav xwezayê de dîtine ji xwezayê îlham girtine êcarên wan xwestine kevrê bikolin piştî ku kevrê kolandine jiyana kevirî jî ew serdem jî derbas bûye însanan vêca piştî wî daketine deştan wekî deşta gewranê wekî deşta êliya a ku li herêma navçeya Erxeniya Amedê ku yekî jîngehên herî kevnar li kota berçem û şikeftên hîlarê li vir hene ji bo wî jî însan daketine êcanê li van derana kifşkirina çandiniyê kirine em ê kêliyên pêş da balê bikişîne ser wê çandiniya ku li vir jî hatiye kirin ji ber ku ewilî di nav çiyan da însan jiyaye ji ber ku însan di nav zinaran da di şikeftan da bicîbûne ewilî yekser lazim e meriv hinkî wê mijara berya çandiniyê berya hatina deştan meriv bigire dest û pê behs bike lewra jî jiyana çiyayî destpêka mirovahiyê ye her wiha çiya av û her wiha deşt ev her sê jî têkildarî hev ji bo hemû zindiyan zindiyekî ku li çiya bijî lazim e dakeve deştê lazim e dakeve avê ji ber wê jî bi berdêldayîna canê xwe ve jî her heywan wê rîskê digire û da dikeve ji bo av vexwarinê lê ev tiştê ku weke rîsk pênasekirina berdêla candayînê jî ew jî sebebê wî jî însan e mirovahiye lewra jî heywan ji mirovahiyê ji însaniyetî yan ji însan bêtir xwezayî ye çimkî însan yê ku xwezayê xira dike ye yê ku aqil jî serê wî de heye însan e lê sed heyf û mixabin
nebqasî heywanekî xwezayê nas dike. Ji ber wî jî pirsgirêka însan li gor heywanê li hember xwezayê zêdetir derdikeve pêş û ev jî hewcedarî em pê dibînî ku van mijaran jî pê behs bikin. Evet, hozum hinki besa erdnigariya navçaya Ergeniye bikim. Yekser ez ve bejim. Navi Ergeniye de esas ekhwa da koka khwa navi agir digire, ji are digire. Yani ar u kaniye arasti. Jiber ku kota berçem ji tekildari aveye çeme u insani ku livirci bici bune zerdeşti bune. Çünkü ev kesin ku liver bici bune yani agirge henwan jî hebune yani ev tabi'e roje jî bune e agir jî bune jiber vî jî bingeha koka navê erxeniya ku îro em wekî erxenî bikar tînin ji agir û kaniyeyê arkanî bi demêra guheriye bîye erxenî piştî mijara navê erxeniye ez dixwazim besa şekli erdnigariye bikim. Çiyay herî bi heybet e ku herî bilinde çiyay meyremane ye ku jwî racî dibêjin çiyay makamê de esasê xwe da çiyay meyremane ye ji ber ku lûrcî dêra meyremane heye. Dîsa li rexê minê aliyê pişt min herêma gundê Amedî çiyay Amedî heye. Çiyay madenê dirêjî hetanî vê herêmê dîsa dibe. Ji meqamê wê de ber bi alî pîronê ve çiyay qilêş heye. Dîsa li vir ciyê ku em lêne çiyay Hilarê heye. Derdora Ergeniyê bi taybet aliyê Bakur û Rojhilat alî Çêrmûgê û madenê wan derana û her wiha alî pîronê bêtir wan derana biçiyaye lê aliyê Başûrê Erxeniyê du deştên bi nav û deng henekî yek jê deşta Elya ew deşt bi qasî 8 kilometre fireyî û 30 kilometre dirêjahiya wê deştê deştekî pir mezin nîne. Bi taybet ew ji çiyay Meyremanê hetanî herêma çiyay Hilarê didome. Ji çiyay Hilarê hetanî Qerejdaxê jî deştekî bi qasî 15,000 hektar mezin deşta Gewranê dîsan li vir heye. Etabî li van deştan çandinî jî wekî medespêkê jî balêkişan ser însan ji bo çandiniyê daketine van deştan li vir çandinî kirine. Em ê qasek şûnda derbasî nava ev deştê bibin besa wê çandiniyê jî bikin. Ji ber wî jî herêmekî nîvçiyayî nîvdeştiyê jixwe Amed ji sisiyan yek deşte, ji sisiyan yek jî wekî Şêmûg, wekî Plato jî tê pênase kirin, wekî Şêmûg e. Û ji sisiyan yek jî çiyayî ye. Yanî Amed bi sê rengî ye, deşt, Şêmûg û çiya. Ji ber wî jî erxenî jî wekî me pênase kir bi du awayî, hem deşt û hem çiya navbera van her wan da navçeyê hatiye ava kirin. Ji ber wî jî ciyekî deştekî bi xêr û bere. Liver lu pişta min wekî wixuyat ke ev destpêka deşta Gewranê hetanî Qerejdaxê hetanî Sûrega Rihayê ev herêmekî dûdirêj didome. Eca ez dixwazim di nav vê erdnigariya ku min bes kir da hin fêkiyên xwezayî hene ku lazim e meriv besa bike bi taybet ciyên ku wisan kevir û çiyayî helan be guhîj der tê, tiok der tê, hêjîr der tê, guhîja sor ki ew wek navê wê kolinç tê pênase kirin, ew heman e lê rengê wê sor e, yekî rengê sar e jî wekî nêr û mê meriv pênase bike û yek jî şîlan dîsa simak jî mimkûn e li ciyê wisa xwezayî derbê. Mimkûn e meriv li van derana rastê van fêkiyan jî bê. Etabî di alî rûweka xwezayî da jî bêguman herêm têra xwe heye.
Li jiber ku ev deştên ku me pênase kir, deştekî ji bo çandiniyê bêtir. Guncana deştekî jî deştekî wisan heriya zegriye. Heriya zegri çi? Heriya zegri axa zer. Jwera dibêjin zegir ango ciyê ku helan be tedî helanê spî jî heye ezer jî heye ji ber wî jî qismek jî zegriye ji ber wî ew ji çandiniyê re zêde guncav nine aliyê çêrmûgê û filan jî wan derana bêtir ji bo rezvaniyê çandinî tê kirin etabî mijara çandiniyê ez ê bi awayekî berfireh hinkî di kêliyê pêş de wî em dêlin dawiya bernameyekî em ê behs bikin ji bo wî jî ez ê niha êdî hêdî hêdî dakevim deştê. Hacı ez hatim Kota Berçem. Kota Berçem kulüber viçemi ev jingeha kevnar hatiye çekirin. Tabi jiber av hevay didema iroda av kem buye. Le disajı her çıkasa kem bibeji zuhane biye av heye disan. Da ave da masiji hene gelek masi hene yani navlivu tevger edane. Rastî insan berî wextan ciyê ku lê bi cî bûne wekî jingeh bêtir çiya û ciyê aviye. Yani çiya ji bo parastinê, av jî ji bo jiyandinê. Ji bo wê jî insanê di dema neolitik de hatine li vê derê bi cî bûne. Hem çiya heye, hem av heye, hem deşt heye. Ji bo wê jî ew çemê ku Kota Berçem navê xwe jê girtiye, ev çemê ku niha ez li berim. Pirayekî pucuk hatiye çêkirin. Di navbera jeberê çem û ciyê ku em bêjin ew avahiyên Kota Berçem lê hene, pirayekî wisa pucuk bişi textikan hatiye çêkirin. Wekî derbasokekî. Kurt bejî mixwest ez wisan balê bikişînim ser ava vederî ji ber ku av jiyanê, av heyate ji bo wê jî her çendî li gor av hewayê guherînên neyînî pêk bên jî dîsa jî baş e van derana zûwan ev ye. Balkeşe ne usan? Burası Merv Cana Tuhaze usa bedeng gibi mi ne? Tabi evder jingehi ki her iyi kevnar emdikarı penase bikin. İnsan dema ku dema neolitik de ku jiçiya da ketine deşti. Bitaybet jiber ku liber kota berşem kevren ango zinaren mertalici hene jiber ku avahî ji xwe re çêkin ji wan keviran derxistine li vê derê wekî bajarekî wê wextê hatiye avakirin tabî xweza wisan tiştekî ye ji xwarinê bigir ji lixwekirinê hetanî spartinê hemû pêşkêşî zindiyan dike ji demên berê heta roja me ya îro însanan ji xwezayê tişt girtine û bikar anîne ji bo berjewendiyê xwe di heman demê de wekî jîngeha hemû zindiyan jî em karin bêjin. Eca liver insan dema ku jiyana nêçîrvaniyê derbasî jiyana
çandiniye bune live dere liber kota berçem bicih bune avahiye kulve dere hatine çekirin ji jiber ku peşketina akıl zede tünebiye mesela çekirna harcı yan ji derfete çekirni tünebiye kevrin bu avayı ki heşkeber dane serhep vetak bu vetak beş bi beş dınav beşan da beşin din hene ve ki deriyin pücük derbasokin jüvetaka ki jüvet derbasi vetaka ki din heye ve ki o de tabi az tuhazım henki mijar elivir betirci vekim de Ali Jingehi de bicibuna insan spartge evci insanan evli arasti dema hatine deşti evli arde kolane. Arde kolane ser ardeji bimağan girtine veki spartgeh veki ku Türkî sığınak dibêjin veki spartgeh çekirine eca nehirtinin ev bidemira demsale zivistan da av dikişine eca ne çekirine jiber ku kolandına arde hesan bir jikevre çetir meze kırne ev jikevre hıraptire yani kevir çıkasa embejin jibo parastına wan jibo spartgehi keri wane jiber ku lazım e debara xwajî bikin lazım e çandini jî bikin ajalvanî jî bikin jibo wê jî hatine deştê ew yekser dema ku erdê kolandine bûyî qaydeyî wê rêbaza avahî ji xwe çêkirine zivistana av kişandiye piştî wî eca gotinin emel rû erdê çêkir dîsa bi daran çêkirine wekî hulik wisiya sêgoşeyî wekî konê bu rebaz dîsa jî bi kamûşan bi daran çêkirine ev jî ji bo bicihbûna wan êja kerî wan hatiye kêm hatiye picûk hatiye lewra jî mantiqê çêkirina xaniyên heşkeber ku xaniyên liver li qota berçem hatine çêkirin bi vê rêbazê ki li gelek ciyan jî bi vî mantiqî avahî hene liver insanan çandiniye kifşkirine, xwedîkirina heywanan kifşkirine, her wiha jiber ku liver jî çemê berçem liver derbas dibe, ji bo wê bi wê münasebetê hatine li vê derê bicîbûne, ev tiştê ku em behs dikir jî berya zahîneye tabî, bi hezar salan berya zahînê van tiştana pêk tên, di roja me ya îro da jî insan dîsa jî jîngehên wanê ku em bêjin niha bi kar tîne jî dîsa jî hemû ji xwezayê ye. Em bêjin çîmento wî be, kevra wî be, tûlaya wî be, kremîta wî be, her çi be hemû ji xwezayê tê girtin, ji xwezayê tê girtin fabrîkeyan da vedguherînin wan amûrên bikar anîne ji ber wî jî ji dema neolîtîk hetanî roja me ya îro insan bi xwezayê re têkiliya wî heye ji xwezayê feyde dibîne û rojane jiyana xwe didomîne. Ji bo wê jî ji bo mewekî ekîba jîngehê jî balkişandina jîngehên bi vî rengê jî girîng e lazim e em jîngehên bi vî rengê jî bi temaşevanên xwe bidin nasîn. Temaşevanên me bêguman yên ku xwedî agahînin derbarê van derana da bêguman xwedî agahînin çavkaniyên bêtir berfire jî di aliyê dîroka vê derê de jî muhaqaq hene xwendine. Lê ji ber ku mijara me em xweza parêzin, em balê dikişînin ser têkiliya zindiyan û xwezayê insan û xwezayê ji ber wî jî jîngehên bi vî rengê jî parçayekî ji xwezaya menin ji ber wî jî em wekî ekîbî balê dikişînin ser niha jî ez ê derbasî ciyê çandiniyê bibim û besa çandiniya vê derê ji we re bikim. Thank you.
Tabi insan dema hatine li vedere bici bu ne? Sebebi bici bu ne anji jibo çandiniye biye. Yek ji xwarinin herî sereke garise ev jî niha vê çandê hêjî li deşta gewranê û Elyayê didome ev çanda gilgil ango gariz. Tabî evya bi gilgil û bi gariz sînordar nîne. Di heman demê de dîtina genim, dîtina ce, dîtina kizinê, nîskê, nokê hemû insanan di serdema ku ji çiya hatine daketine deştê wê wextê vê çandiniyê hatiye dest pê kirin, insanan têkiliya wan bi axêra çêbûye ferq kirine ku ax wek dayîk e kêrî wan tê xwarinê dide wan, wan dide jiyandin, wan dide wek dayîkek em zarokekî li ber pêsîra xwe bimijîne dide mijandin. Vê ferqê kirine ferqa çiya û deştê û avê ji bo wî jî hatine van derana vê çandiniyê kirine. Di heman demê de li vê deşta em pênase dikin ango ev kada jîngeha dema neolitik berya zayînê insanan jibilî genim û garz û ce û filan na terê nake baxçîvanî jî li van deran hatiye kirin, rezvanî jî hatiye kirin. Çanda rezvaniyê, çêkirina şerabê, çêkirina dimsê evana hemû insanan têkiliya wan dema bi axêra çêbûye dîtine ku ax dide wek dayîke ji bo wî jî giringiyê zêde dane ser axê. Ji ber wî jî ev der kadekî nejreze ye. Di dinyayê de yek ji bijare kadên jîngehên bijare ye. Tabî em besa gariz wisa dikin û besa tene dikin, tenê ji bo însan jî nine, çimkî însanan livir pez jî xwedî kirine. Yanî peza reş bizin û her wiha mêşinan ango miyan însanan livir kifşa van heywana jî kirine ji bo ku xwedîkirina vê heywanê jî dîtine ku ji vê heywanê jî şîrê vê heywanê em ji şîrê vê gelek cureyên şîr têne çêkirin, penîr be, mast be, her wiha toraq be, gelek tişt têne çêkirin, çortan be. Ji bo wê jî însanan her çi qasa livir çandinî kirine ew qasa heywancîtî jî kirine, yanî sewalan jî xwedî kirine, pez û mêşinan jî xwedî kirine. Ji bo wî jî kadekî jîngehekî hêjayî behseye em jî weke ekîba jîngehê em îro hatin hem ev deşta bi xêr û ber û hem jî kota berçem jîngehekî kevnar berya zayînê serdema neolitik jîngehekî ew qasa kevnar em hatin me got em balê bikişîne ser jîngehên me bi vî rengê jî dibe ku di nav temaşevanên me de di derbarê aliyê xwezayê de xwedî agahî nebe di derbarê van jîngehên me de. Ji bo wî jî me xwest em bernameyekî bi vî rengî ji we re çêkin. Em hêvî dikin bername me çêkir kêrî we jî ew ê bê û em ê hewl bidin hefteya bê li jîngehekî din dîsa derkevin pêşberî we. Heta wê demê hayî ji xwe bin. Slavres.